Mezarên xas û çakan li nik Êzidiyan ji cihên serekî yên pîroz e û salane her mezarekî tawafa xwe ya taybet heye ku beşek ji Êzidiyan pê ve digirêdayne û seredana wî dikin. Mezarê Şêxmend Paşa jî ku dikevîte ser girekê beramber Xankê, li nik Êzidiyên Hewêrî taybetmendiya xwe heye û tawafa wî dikin salane. Lew Êzidiyan daxwazî bo xizmetkirina wî mezarî hene. Me hêvî ji hikûmeta herêmê heye çavdêriyekê li vî mezarî jî bike, dora wî bête girtin. Ji ber paqijê haşa ji ber heywan e, heywan nêne nêv van miriya de meselen sibey ev ev derê her tijî bibin miriyî dê ên li vê derê veşêrin. Li sala 2012 Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar li ser avedankirin û dirustkirina percanên mezarên ayînî da. Mezarê Şêxmend Paşa jî kete di vî projeyê de. Biryar ser hate dan got ev mezare bête siyaçkirin, kujmê 1500 mître ser dirêjayê bête çêkirin û talî hate çêkirin 600 mître, 650 mître biryar ser hate danin, hate çêkirin û piştî vê çendê bi du heyva ez bêjim dirêj nekir, Ev siyace hate rakirin ji dora vî mezarî, ev e tiştekî gelekî cihê daxê bû bi rastî. Projeyê mezarê Şêxmend Kujmê sîh milyon dînaran bo hatibûne terxankirin. Lê piştî peydabûna kêşekê li ser erdê mezarî, di navbera xelkê Xankê û gundekî nêzîk, beşek ji xelkê Xankê bi xwe hatin û daxwaz kirin ku proje bihête rawestandin. Da ku evê arîşerê çareser bikin, ew bo biryar hate dan ku ew siyace bête rakirin. Piştî hingî dîsa nivîsînek bo me hate dan ji layê Qaymeqamiya Sêmêlê ve ku dubare ew mezare bête siyajkirin û nûjenkirin û me êxiste nav projeyê xwe de. Lê nebûna budceyê û vê qeyrana darayî ya li herêmê hey noka çû proje nayêne encamdan. Şêxmend Paşa Xas û çakekî Êzidiyên Hewêrî ye. Hewêrî dibêjin ew di serdemekî de ku nizanin jî keng ye lê ew paşayê bajêrê Helebê bûye. Mezarê Şêxmend rogeha serekî ya Êzidiyên Hewêrî ye. Di roja tawafa wî de bi sedan xelkê wan dihêne seredana wî lê tinê wan daxwaziyek heye ku mezar bihête avedankirin. Belê hikûmet jî dibêjî din qeyrana aborî li Herêma Kurdistanê welê hatiye. Sax û mirî ji derdebelaya wî dinalin. Yûsif Ehmed Rûdaw, Xankê.